Kombenda Efrîn a Civakî îro bi şahiyekê sîh xwendekarên Efrînî yên ku ji Zanîngeha Rojava derçûn li bajarê Qamişlo xelat kir. Şahî li Hola Nûbela li bajêr bi beşdariya şandeyeke ji hemahengiya zanîngehên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê û hejmarek ji Efrîniyên li Qamişlo li dar ket. Di şahiyê de sîh xwendekarên beşa wêjeya Kurdî, Peymangeha Bilind a Ragihandinê, Mîkatronîk û Werger hatin xelatkirin. Di merasîma şahiyê de li ser navê Kombenda Efrîn a Civakî Îbrahîm Heftaro axivî û xwendekarên derçûyî pîroz kir û diyar kir ku bi zanîna ew ê Efrînê ji dagirkeriyê rizgar bikin. Piştî axaftinan xwendekar û komîteya amadekar a şahiyê hatin xelatkirin. Şahî bi pêşandana şanoyekê gotina stranan bi dawî bû. Bi rastî wek rabîte ev sê sal li Cizîrê hatî çêkirin. Tim diyalî tenzîmî, civakî de mayî. Vê carê jî me got em hinekî li kêlek xwendekarê xwe bisekinin. Îro me xwestine xwendekarê ku xericî ne em tekrîm bikin wek kombend. Miletê me yê pêşeroja vî welatî ev xwendekaran e. Me berê jî got çawa çeperên şer şervanên YBG û YBC diparizin ev pêşerojê vê xwendekarên pêşeroja vî gelî ne ku vî welatî biparizin. Em bêvî ne çiqa xwendekar hene barê we giran e li ser xwe bisekinin. Vê welata mihtacî we ye. Bi rastî em wekî xwendekarên Efrînê tevî êş û zehmetiyên bi ser me de hatine koçberkirina bi darê zorê ve tevî jî em wek dibêjin me ber xwe da me xwendina xwe bi dawî kir. Ev jî cihê pîrozbahiyê ye yanî tevî êş û zehmetiyan me xwendinê xwe bi dawî kir û em gihiştin vê rojê. Ji ber ku bajarê Efrînê li bendê vê serkeftinê li bendê xwendekaran li bendê xwendevana ye.